Em dine miletê ê ne. Gor hemû zor û zehmetiyên helbetvan kempare dîtîn. 2014 îrada miletê Êzidî bişkênin û milet. Berî her tiştê rêzgirtina şehîda wacibê me ê herî berî ku dest bi konferans û civîn û tekmîlên xwe dikin rêzgirtina şehîda ye. Şehîd ronaya rêya me ne. Pireng. Zanin ev konferansa Meclisa Serdeştê a sêyemîn e çêdibe. Berî em dest bi bernamc û û nîqaşên xwe bikin, em hevalên ê dîwanê sê hevala heval hadir bikin pêşniyar. Yan em ê nuha maf dine hevalê xwe, hevalê belkî hevala ji aliyê TAJê, belkî Meclisa Serdeştê ev konferens derbas dibe, hevserokên wê tête guharîn. Yanî em bêjin endamên wê gelek têne guharîn. Di vê derê meclis nêrînê xwe bêje aliyê siyasî ji me re binirxînin, em naxwazin zêde wisa em tenê jî serê hevala bêşînin, gotine em bêjin niha avin em ê maf nehevin. Mam spas dikim Hevalê Heso. Niha jî navê TAJÊ. Bi hemû baweriya xwe ya Tawisî Melek. Bi xwîna şehîdê 73 fermana. Li gorî taqet û îmkaniya xwe bê firq û cidayî xizmeta miletê xwe bikim. Ez ser vî esasî ez soz didim, soz didim, soz didim.